Hevalekî pirsiya dibê ma taxût kî ne? Mana taxût çi ye? Vêga di Quranê de di gelek ayete de Xwedê Teala behsa taxûta dike. Sûretê Beqera ayeta 256 de jî Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Wa men yekfur bit-taxûti ve yu'min billahi feqed istemseke bil-urwetil wusqa. Kesê ku bi taxût kafir bibe Yanî înkara taxût bike û wî red bike, înkar bike. We yu'min billahî û îman û baweriyê bi Allah bênê, he ev ya feqet istemseke bil urwetil wusqa wî xwe bi qulpa saxlem girtiya, wî benê saxlem girtiya ku la enfîsame leha ku jê re qutbûn nîne. Taxût kî nin? Taxût kelîmeyeke bi erebî ye. Taxût mana ê ku ji heddê xwe derbas bikî. Yanî di kufrê û şirkê de hed derbas kiriye. Taxût kî ye? Ê ku li ser erda Xuda li hember qanûna Xudê qanûnekê çêkê. Li hember îlehtiya Xuda dawa îlehtiyê ji xwe re yan ji hineka re bikê. Rabbîtiya Allah qebûl nekê, îlehtiya Allah qebûl nekê, ew xwe bikê îleh, xwe bikê Rab. Yanî çilo xwe bike îlah, xwe bike Reb? Yanî wezîfa îlahtiyê, wezîfa Rebbîtiyê wî heqî ji xwe re bibînê. Îlah mana wê çi ye? Ê ku emr û ferman û qanûn û nîzama deynê û em jî emr û fermanê wî qebûl bikin. Ha vî heqî ji xwe re bibînê. Berê însana bidê qanûn û nîzam û sîstema xwe ew taxût e. Xwedê Teala dibê van taxûta red bikin, înkar bikin û bibine kafirê bi wan. Wî dî îmanê bi min bênin. Ha hingî hûnê xwe bi qulpa saxlem girin ku jê re qutbûn nîne. Yanî gelo îlah û Reb ê sixte, ê batil hene? Yê ku dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê dikin ma hene? Belê hene. Ji berê ve hebûn û niha jî hene û heta hetayê wê Reb û îlahê sixte û batil wê hebin. Firewnê Misrê digot çi? Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlehne wey din hebin. Yanî ti îlahê we nînin ji min pê ve. Firewn ji miletê xwe yê Misrê re wilo digot. Û digot ena rabbukumul a'la. Ez Rebbê we yê herî bilind û mezin im. Meze Firewn dawa Rebbîtiyê dike digot ez Rebbê we me. Ne bi mana ku ez Rebbê we me yanî bi manaya ku min we xuliqandiya, ez baranê ji we re dibarênim, ez dexlê û tartewl û fêkî û teama ji we re şîn dikim û dikime şev û ro rizqê we dime we ne bi wê manayê digot. Û milet jî ne bi wê manayê fam dikir. Yanî ez îlahê we me ez Rebbê we me yanî ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Naxwe kî Welo bi devê xwe nebê ez îlah im jî ez Reb im jî kî qanûn û nîzam û sîstemeke zidê qanûna Xwedê çêkê ew dawa îlahtiyê dikê ew dawa Rebbîtiyê dikê ew dibê taxût dibê ku em jî bibine kafirê wî taxûtî em wî red û înkar bikin. Naxwe ê ku niha di vê esrê de vî zemanî Ê ku qanûna Xwedê vê Quranê, vê şerîetê qebûl neke û bê em ê bi demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê girin, evane hemû taxût in, evane hemû îlah û Rebbê sixte ne, divê ku em wana red û înkar bikin, em wana qebûl nekin, em bibine kafirê bi wa. Kafirê bi wan taxût e yanî em wan red û înkar bikin.